Ev dem û hemî demên we baş temaşevanên hêja, hûn bi xêr hatin xelekeke nû ya bernameya Mîvan û Mijar. Mijara me ya vê heftê ew e Kurd di çavên Îslamê û Misilmanan de. Kurd yek ji wan miletan in ku gelek baweriyên olî hembêz dike, lê piraniya xelkê Kurd misilmanên sunî ne. Her çendî ew yan jî jimareke mezin ji wan bi ayîna xwe serbilind in û pêgir in bi pîvan û prensîbên Îslamê, gelek Kurd hest dikin ku hin hikûmet û heta jimareke xelkê din ên misilman bi çavekî biyanî li wan temaşe dikin, ta radeyekê ku hin grûpên îslamî wan wekû kafir bi nav dikin. Cihê Kurdan di îslamê de çi ye û ew çawa îslamê hembêz dikin? Misilmanên herêmê çawa li Kurdan temaşe dikin? Di pênasîna Kurdan de gelo ti ciyawazî heye di navbera îslamê û misilmanan de? Em ê van pirsan û hin pirsên din ên girêdayî li gel Diktor Murşid Meşûq Xiznewî gotûbêj bikin. Lê berê em li vê raportê temaşe kin. Her ji destpêka peydabûna ola Îslamê piraniya civaka Kurdan bi xwe vegirt. Hindek çavkaniyên dîrokî dibêjin Kurd bê şer tevlî ola nû bûn û şînwarên Kurdên misilman di dîrokê de bi ronî xuya dikin. Mele Mihemed Seîd îmamê Mizgefta Qasimû dibêjitin ola Îslamê peyameke bo tevaya xelkê hatiye. Ewelen nezra nezra îslamê li ser alemê bi şekilkî am. Yanî wek Quran dibêje la ikrahe fi dîn. Dîn ikrah tê tune ye. Lakin em dixwazin ku alem tev bên têkevin riya îslamê, exlaqê îslamê de îtîbar exlaqkî alemî ye. Xwedê Teala pêxember şandiye rehmeten lil alemîn ne ji misilmana ya kurda yan ereba re. Wekû kesayetiyên olî zor Kurd bawer dikin ku bîr û ramanên ola Îslamê dijî baweriyên netewe û niştîmanî ranawestin. Rojnamevan Jiyan Îbrahîm bawer dikir Kurdbûn sêwaneke olên cuda bi xwe ve digire. Di neyna min de her Kurd Kurd ferq tune di neqeba Kurdê misilman û Kurdê Yezîdî bi, Kurdê Mesîhî bi. Ev mafî wîna ye. Cem e, çi ixtiyara wî bi cih îhtîramê cem e. Cihana misilmanan ji 57 welatên fermî pêk diet û her welatek ji wana bi nasnama netewî ya xwe dête naskirin. Lê siyasetên welatên xaka kurdan dabeşkirîn, nasnama olî û mezhebî di nav civaka kurdan de pêş dixin bo lawazkirina hestên netewî û windakirina doza gelê kurd. Ez ser kurdayetî ew dibînim, tade dibînim. Zimanê min qedexe ye, nasnama min qedexe ye, çanda min, hunerê min, evana giş qedexe ye. Ê ji bo wî ez ew dikim yanî bi kurdî çunkî ez ew dibînim. Nasnama min eger ne kurd ba, nasnama min ol ba, bi olî tu tade tune. Di nav cada Kurdan li her parçekî Kurdistanê çendîn pisyarên girîng hene. Ew jî eger Kurdan her ji destpêkê xizmet û berevanî ji ola xwe kiriye û qurbanî bû daye, çima ji aliyê hikûmeta û heta ji aliyê gelên misilman dêne armanckirin. Di pertûka El Kafî ya Şêx Yeqûb El Kileynî ku yek ji pertûkên Şîa ne dibêjit Kurd ji nifşê ecna ye. Û li ser şewitandina Îbrahîm pêxemberî kurdek diête gunehbarkirin û ev siyasete dewam diket heta vî serdemî li jêr navê ayetên Quranê bi çekê kîmyawî hatine bombebarankirin û xaka wan li Efrînê hate dagirkirin û li demê şerê DAIŞ'ê kurd bi kafir hatine navkirin. Hunermend Tariq Akreyî dibêjitin beşeka zora ewên diçine mizgeftan berew arasteka tundrê diçin. Ma heke em berî xwe bideyne nav waqi'ê me ew ê nûke li Kurdistanê bi taybet û li Iraqê bi şekilekê giştî sedê heke nebêjim 80 85 ekîd sedê 70 75 li wan kesa ew ê timînin nav mizgefta de dixwînin û şev dersa werdigirin û ew dibin bi corekê dîke tên arastekirin û hindekê wan Li wan kesa bûn ew ê çûyîn şerê de piştgiriya DAIŞ'a dikirin û şer dikir gel gel xelkê me yê aştîxwaz û musalim û sivîl. Tevî civaka Kurdan peywendiyeke qayîm bi ola xwe ve heye lê nivîskar Kemal Barzanî dibêjit bîroka netewî qayîmtir e ji bîroka olî. Li komelgayê kurdî ku civakekî kurdperwer e û yanî kurdperwerbûn zaltir e li ser îslambûna wan e. Têkiliya Kurdan bi ol û netewa xwe hêjta qayim e. Lê şarezayên civakî bawer dikin li dema li jêr navê ayetên Quranê û banga Allahu Ekber bêne kuştin û birîn û derkirin û dewlet xaka wan a bigirit, helbet dê dirsek di navbera ol û netewa Kurdan peyda biket. Bo bernameyê Mêhvan û Mijar, Xalid Fetah. Belê bînerên hêja, berî em derbasî naveroka mijara xwe bibin, ez dixwazim bînim ziman ku ev mijar mijareke hestar e û di gotûbêjkirina wê de bîr û boçînên ciyawaz derdikevin holê. Gelek kes li ser asta fermî tiştekî dibêjin û di kombûn û boneyên taybet de jî tersî wê dibêjin. Min bi xwe pêwendî bi hin kesan re kir ku wan hin nerînên balkêş di vê derbarê de hene, lê naxwazin wan nerînên xwe bi awakî fermî ragihînin. Bi rastî hin xem di vê derbarê de hene û me xwest em ronî bidin ser. Di vê xeleka mîvan û mijar de ez dixwazim bi xêratina Rêberê Ayînî Diktor Murşid Maşûq Xiznewî bikim ku ji welatê Denîmarkê bi riya Skype bi me re ye. Diktor tu bi xêr hatî. Di destpêkê de Diktor Îslamê çi nîşan bi miletê Kurd daye? Ev di pirseke giştî ye di destpêkê de. Spas kekê Salih, dest xweş bo te û bo bernameyê te. Ez dikarim bêjim di destpêkê de tiştekî gelekî girîng e wextê ku em Îslamê nas bikin divê em bi li bingehê wê esasî vegerin. Ew jî ku Qur'ana pîroz e û hedîsên pêxember in silavê Xwedê li ser. Bi vî rengî jî ti îşaret jî nîne ku li Kurda hatiye kirin çi bi rengekî başî bê çi bi rengekî xirabî bê. Lê demê ku em ji va her du nesên muqeddes derkevin û em bikevine warên musulmana de heta di dema ku yanî piştî pêxember û heta ev deqa û tefsîratên wan e mixabin exlebê wêna bi rengekî xirab navê Kurda hatiye ziman. Doktor her yanî sedema vê pirsê ew e ku hinek dibêjin li ser zimanê pêxember Muhammed dibêje wî wî gotiye xelkê Kurd nizanim xelkekî jê bitirsin û haya we ji wan jê hebe yanî ji ber vê min pirsa xwe bi wiha dest pê kir ez ji bo pêwendiya Îslamê û Kurdan bi awakî aşkere tu ji me re diyar bikî. Ez zan dikim ku ez bi rengekî teyî hem ez kurd im lê ez dixwazim bêhtir ku ez ji kurdayetiyê xwe bidime alî vê kîlîkê ez bi rengekî îlmî biştexlim. Demê ku ez bi rengê îlmî bidime axiftin ez ê meyze bikim ku sohbet ne sohbeta kurda tenê bû. Sohbeta her musulmanekî ku bû musulman yan jî çi bi zorê bû yan çi bi îrada xwe bûne musulman û ne ereb bûn. Piştî wefata Pêxember silavê Xwedê li ser, ereba pêhsan got tehdîdekî ceddî heye ji musulmanên ne ereb ku karibin serkêşî û îdara netewa û miletên musulman ji destê ereba derxin, ji ber wê yekê tu meyze dikê ku dehên hedîsa bi derewa li ser zimanê Pêxember durist kirine. Wekî nimûne hedîsek jî heye û cemî'ê ulemaa jî muttefiq in ku hedîsekî mewdû e, mewdû bi mena ku bi derewa heye. Mesela hedîsa ku li ser zimanê Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjê, El-e'immetu min Qureyş, bi mena ku ji misilmana teva tê xwestin çi kurd bin, çi ereb bin, çi tirk bin, çi faris bin ku dewletekê çêkin. Piştî ku dewletekê jî çêkin gerek tev hemû xulam bin, eşîra Qureşiya tenê ew in ê ku serkêşiya vê ummeta hana û vî miletê hay musulman bikin. Meqseda ku ez dixwazim bigihênimê de ino ereb ji tirsa piştî wefata pêxember, ji tirsa ku kes ne şehreza û bê goman kesên şehreza û zane çi di warên siyasî de bûn, çi di warên civatî de bûn, çi di warên başqe îlmî de hebûn, Kesên ne erebê ku bûne musulman, di heta di tarîxa musulmanan de jî îro di hedareta musulmanan de kesê ku ew zanebûn pêşkêş kiriye ji civaka însanî re, di civaka musulmanan de xelkê ne ereb in. Beş tirsa ku îmaret û hukum û sulta û qewet ji destê wan e bifiltê, ewna gelek bi dehan ehadîsa jî xuluqandine. Ji ber wê yekê Yanî ew mesela di ewana teqrîba ne wan de jî dirust in, hate ew gotin li gora ku kitaba xeftina te. Kafî de ji me re gotiye ku em zarokê cinan e weke nimûne. Belê, belê. Yanî tu dixwazî bibêjî ku ew axaftin hemî ne dirust in, li ser navê wek tu bê bi navê pêxember hatine gotin lê ne dirust in. Baş e derbasbûna Kurdan bo Îslamê ji ber nîqaş di vê derbarê de jî heye. Ew bi darê zorê bûne misilman an bi dilê xwe bûne? Yanî Kurd çawa bûne misilman li gor xwendina te? Berî ku ez bersiva vê gotina te jî bidim, ez dixwazim hema careke dî em li pirsa xwe ewil vegerin. Wekî nimûne ji te re bidime diyarkirin. Nimûne ewil ku Qur'ana pîroz e, nesê muqeddes e, çawa bi rengekî wek hev li cemî'ê mileta meyze dike, bêyî ku ferq û cudayiyê bixe nabeyna wa de, ila bi rengê behwer û nebehwermend. Yanî ayeta Qur'ana pîroz dibêje, Ya eyyuhellezîne amenû înna xeleqnakum min zekerin we untha we cealnakum şuûben we qebaîle lite'arefû Belê doktor ev zelal e. Ya ku nîqaş ser dibe bêtir axaftinên Pêxember Muhammed in ne di Qur'anê de ne doktor. Beyne ku em werin tetbîqa vê ayetê di civaka misilmana de em ê bibînin ku serkêşê ku di tesîsa dewleta Emewî kir ku navê xwe Muawiye îbnu Ebî Sufyan e ku sehabî ye jî Sehabîkê Pêxember eleyhî selatû weselam ew yek ji fikrî wî na ew bû ku van kesên musulmanên ne ereb beşekî baş ji wana bikuje ji ber ku tirsa ku fêm dikir ku tehdîdeke wana li ser mesela hukm û sultanê heye. Ev xal ev xal zelal bû. Kurd bi çi rengî bûne musulman? Mixabin dîrok her tim bi destê kesê bi qewet hatiye nivîsandin. Demê ku em li tarîxa misolmana bixwînin, ewa ku misolmana ji xwe re nîvisandiye, ti carî misolman ji şerê xwe re nabêjin şer û ti carî ji wî esker û leşkerê xwe ku hereke dikin diçine welatê xelkê, her tim bi navê fethê vî zimanî bi kar tênin, ne bi navê dagirkeriyê wê tênine ziman. Lê demê ku em li muerixê kurda jî meyze dikin, wekî nimûne meselen tarîxa ku nîvisandiye Mihemed Zekî, Mihemed Emîn Zekî yek ji wan kesên ku oldar bû, musulman bû û divê ku carna bêhna îslamiyetê jî jê dihate xuyakirin, didê diyarkirin ku çawa Kurd di darê şûrê jî divê ku li hin ciha jî musulman bûne û avend dikim wextê ku mirov tarîxê jî bixwênê ji deqa ewilî ku Kurd bûne musulman dema Umer bin Xettab û heta ev deqa ku em tê de ne 2018 de bi rojane ti meyze dike ku Kurd li ser piyana serhildana dikin dixwazin ku vê çi eger destpêka wê de ez karim bêjim vê îslamê li ser xwe rakin. Lê piştî demekê van dehên sala û sedên sala ku derbas bû dibe ku îro nema ferqê bixine nabeyna kultura we de û îslamê de netîca ku bin destê îslamê de bûn lê her tim dixwazin ku ereba ji ser xwe rabikin. Belê belê doktor niha di vê derbarê de hinek nîqaş jî heye di wek dibê di aliyê Kurd çawa li îslamê temaşe dikin ez ê niha axaftina kesekî siyasetmedarekî ji Tirkiyê ji ew bikim ji te re wekû nîşan bidim ku beşek ji Kurdan di vê derbarê de wek dibê di vê baweriyê de ne. Di mijara pêgiriya bi netew û ayînê de hin nerînên ciyawaz hene di navbera Kurdan bi xwe de û hin ji wan ayînê didin pêş û hin jî netewê. Şaredarê berê navçeya Sûrê li Diyarbekirê dibêje ew berê Kurd e û paşê misilman e. Berê însan bi netewa xwe tê naskirin. Dinyayê de milyar û nîvek misilman hene. Ema Amerîka jî misilman heye. Berê tu jê bipirsî nabêje ez misilman im ema Amerîkayî. Pakîstan heye, Ereb heye, Sûdî heye wesayre wesayre. Ev dewletên misilman 56 heb in. Ê ku misilman in. 56 dewlet hene tu ji kî bipirsî berê netewa xwe dibêje paşê jî dibe misilman. Ez jî beriya her tiştî ez Kurd im, ez misilman im, mezhebê min jî Sûnî ye lê hemî mezheban re hurmeta min heya dawî heye. Belê Doktor Murşid ew dibêje bi dehan welatên misilman hene ew behsa welatbûna yanî dewletbûna xwe dikin, netewa xwe dikin pişt re dibêjin misilman. Ev di navbera Kurdan de çawa tê wergerandin? Di pêwîst e ku Kurd bêjin em Kurd in pişt re misilman in an em misilman in berî ku em Kurd bin? Destpêkê de rastî gotinekî gelekî ciwan bû, min lê guhdar kir û bê guman yanî ez li gel gotina wî me ku em Kurd in berî ku em bibine misilman. Yanî emrê îslamiyetê emrê îslamiyetê îro 1440 sal e. Emrê kurdayetiyê bi bi hezarên sala ye. Mirov di van mesela de xwe şaşomaş neke. Yanî hezkirina min ji dînê min re ez misilman im û ez misilmantiya xwe serbilind im. Lê ew bi îftîxara min bi îslamiyeta min gerek min ji rastiyê dernexe. Kurdîtî berî îslamiyetê ye. Nuqta diduwa jî heta di îslamê de jî ew nuqta heye. Yanî îslamiyet li ser zaroka, li ser însan ferd nabe heta ku însan balix bibe. Balixbûn hûn tev jî dizanin ku di navbeyna 13, 14, 15 sal e. Beynema kurdayatî ez hê di zikê dayika xwe de me ez kurdayetî distênim. Yanî ez hê di zikê dayika xwe de. Ez dengê dayika xwe dikim ku dibêje min rabe, rûne, bixwe, vexwe, rûne, here, were. Ev heme ew ew destpêka kurdayatiyê ku ez distênim hê wextê ku ez zikê dayika xwe de bûm. Piştî ku ez tême vê dinyayê bi dehên sala derbas dibê ez nû fêrî îslamiyetê dibim. Ji ber vê yekê rastî gotinekî dirist e demê ku ez bêjim ez kurd im berî ku ez misilman bibim û bêgoman ew îslama ku werê ku min bike dijî netewa min bike bêgoman ew îslameke ne rast e ji ber ku em meyze dikin di tarîxa pêxember de di jiyana pêxember de pêxember netewên xelkê mehû nekirina heta îro piştî 1400 salî em hê dizanin ku li milê rastê pêxember Ebû Bekr û Umerê Ereb rûniştî bûn, lê di rex wa de Selmanê Faris rûniştî bû, Bîlalê Hebeş rûniştî bû, Cabanê Kurdî rûniştî bû, Selmanê Farisî rûniştî bû. Piştî 1400 salî jî Îslam netewa wana newinda nekiriye û ji me re nehate gotin Cabanê Misilman yan Selmanê Misilman yan Bîlalê Misilman yan Suheybê Misilman netewa wana Dîsa cihê hurmetê me ye. Pêxember aleyhî selatu we selam jî wekî însan, wekî pêxember e ku teşrîatên ku Xwedê Teala jê xwestine ji xelkê re bêjê, ji xelkê re daye diyarkirin her tim jî îftîxara xwe bi qewmiyeta xwe, bi netewa xwe, bi qebîl û eşîra xwe pêxember aleyhî selatu we selam kiriye. Yanî wekî nimûne pêxember gelek cara gotiye, Ene nebiyyu la kezib, ene ibnu Ebdilmutalib. Yanî pêxember aleyhî selatu we selam Bi serê xwe îftîxar kiriye, bilind kiriye, bi netewa xwe, bi malbata xwe. Baş e, baş e, Nehatiye ku ji me re bide diyarkirin ku gerek hûn dijî netewa xwe bin. A îro misilmanên ku îro mewcûd in li herêmê yan jî ne ku îro, misilmanên ku piştî pêxember aleyhî selatû weselam hatin, piştî ku wefat kir pêxember, dest pê kirin hemika ji me xwest ku gerek em kurdîtiya xwe em gerek em winda bikin, gerek em ji bîra bikin û yanî ku ez bikevime tefasîlê gotinên kesên Baş e doktor ev xal ev xal zelal bû ez dixwazim berî derbasî doktor. Yanî hin kes me re dibêjin esasen ji xwe kurdîtî nîne zimanê kurdî ji xwe beşeke ji zimanê erebî. Ev xal ev xal zelal bû doktor. Baş e ez berî derbas bûm ka çawa kurdan wek dibêjin yanî ev miletên derdorê îslam li dijî kurdan bikaranîn ez ê bêm ser mijara ku çawa kurdan bi xwe îslam li bi kar anî li dijî em bibêjin baweriyên din di nav kurdan bi xwe de lê divê ez biçim birêkekê navbirekê doktor ez ê piştî vê navbirê vegerim. Bînerên hêja piştî vê navbirê em vedigerin. Belê bînerên hêja em mijara Kurd di çavên Îslamê û Misilmanan de di navbera wan de em şîrove dikin li gel Rêberê Ayînî Doktor Murşid Maşûq Xiznewî ku ji Denîmark bi me re ye. Doktor yanî Kurd Kurdan bi xwe yanî Îslam çawa bi kar anîn li dijî em bibêjin Kurdên ku ji ayîneke din ji baweriyeke din li gor xwendina te Kurdên Misilman Ev ayîn, Îslam, li dijî wan bi kar anî an wekû ku di pîvan û prensîbê de Îslamê de hatî, dînê lêborînê ye wekû di Quranê de hatî, bi wan re danûstandin kirin? Na, li gorî ez fêm dikim, Kurd ji ber ku her tim yanî ji roja ewilî ku derbasî Îslamiyetê bûne û dema ku di sala em bêjin hêjdeha de ji hicrî Û îro 1440 sal derbas bûye. Ji hinganê ve jî Kurd her tim hewl didan ku xwe ji bin siha Ereba rakin. Lê bi demê re gelek cara ew mane hatine windakirin. Yanî ev behsa 1400 salî dikin, em ne behsa di sê çar sala dikin. Di wêr de gelek cara hatiye windakirin. Kurda hewl daye ku di riya misilmantiyê de yan jî di riya wan kesên ku xwe rêberê misilmana hesêb dikin, ji bo xatirê ku tiştekî qezenc bikin, ji bo xatirê ku tiştekî bo xwe durist bikin, gelek cara bûne destek di destê wan kesên ku xwe hesêb dikin wek rêberên misilman ji bo dijî netewa xwe. Wekî nimûne, dîrok tê diyarkirin ku çawa Kurdê misilman bû destek ji misilmanê tirka re got heta birayê xwe yê êzîdî ê şandiye, heta ê ermenî ê şandiye. Ev dîrok înkara vê meselê nake û eyb e ku em rabin ku em van tişta winda bikin û em bê tiştekî wilo nebûye weke inu em tenê em li dinyayê ne. Bi dehên mesela hatiye diristkirin, mixabin miletê me yê Kurdê misilman ji bo xatirê berjewendîkê, dibê ku ji bo xatirê ku netewekê bo xwe dirist dike, ji bo xatirê ku îmaretekê dirist dike, dibê ku ji bo xatirê hin berjewendiyên başqe bin, yan jî gelek cara dibê ku ji ber qisûrê efû kin, dibê ku ji ber ehmeqtiya wî bê, ketiye bin destê misilmanê tirk yan misilmanê ereb yan misilmanê faris ku di riya wê de bi we destek di wecihê di wecihê birayê xwe yê kurdê êzîdî de, ê zeredeştî de, ê mesîhî de yan jî heta ne kurd wek însan jî ê ermenî bê, ê suryan bê em hatine bikaranîn mixabin dîrok bi înkar nake. Tu dixwazî bibêjî ku îslam hatiye bikaranîn û kurd jî wek te got bûne daçek û wek dibê alet di destê wan desthilatdaran de. Ez nimûneyeke nêzîk. Ji roja ku pêxember silavê Xwedê li ser serê xwe daniye wefat kiriye û heta vê deqê 1403 sal derbas bûye ji hinganê ve îslam tê bikaranîn û heta ev deqa ku em tê de ne. Baş e çi ci na ez ez nimûneyekê ji te re bînim doktor nimûneyeke nêzîk di di dîroka Kurdên Sûriyê de. Rengekî qirêj tê naskirin. Di vir de jî ez dixwazim gotinekê bêjim û ez bi xwe jî yanî ez dikarim vê gotinê tebennî jî bikim. Min bi xwe ji Mihemed Elî Kilay guhdar kiriye ku niha jî li Washingtonê û ew jî yanî milet însanekî ji cem we ye. Min bi xwe lê guhdar kiriye wextê ku hate Şamê digot Elhemdulillah spas bo Xwedê ku ez bûme misilman berî ku ez çav misilmana bikim. Doktor, doktor ez ez dixwazim ez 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 ba Doktor ev xal zelal bû. Doktor Murşid ev xal ev xala te zelal bû doktor. Bes ka bêhna xwe fere bike ez pirsa xwe bikim. Mumkin nîne mirov bibe misilman. Doktor niha nimûneyeke wek dibê diyar di dîroka Kurdên Sûriyê nêzîk de heye. Tirkiye di dema derbasbûna Efrînê de li li nizam çend hezar dora 9000 mizgeftên Tirkiye fetwak derxistin ku yanî rewabûna şer'iyetek da derbasbûna Tirkiye ku ew şerê terorîstan dike. Di eynî demê de jî ez naxwazim berhevdanekê çêkim. Di eynî demê de jî melayên Kurd li aliyê rêveberiya xweser jî dijberiya Tirkiye kirin û wekû dagîrkerî ew kirin û Tirkiye wekû dewleteke terorîst anî ziman. Yanî Îslam di vê navberê de Erê çi daçek çi wek dibê tiştek di destê Îslamê de tune ne ku rê li van tiştan bigire û nebe destek ji bo berjewendiyên siyasî? Mixabin ji ber ku yanî bi taybet em beşê sunnî ye, em ne weke şîa ne, yanî ew merceîyatê me nînin ew ê ku bi xwe qerarê bidin û şikir ji Xwedê re jî ku nînin, yanî ew bi xwe jî carna dibe pirsgirêk yanî di mesela me sunnîyetê de mixabin wextê ku mirov Yanî dûrî nisûsê muqeddes bikeve ku Qur'ana pîroz e û axiftinên pêxember ê ku sabit bûne ku sehîh in ha lê ku bi dehan yan jî bi sedan hedîs hene ku sabit bûne ku derew in. Qur'ana pîroz û hedîsên pêxemberî sehîh ku mirov li wana tehekum bike, mirov li wana vegerê bêguman em nakevine qirka hev de. Lê ji ber ku em li araê zilama divegerin û ji ber ku em li tefsîratê fuqehaa divegerin, û ji ber ku em li tefsîratê mufessirê Quranê divegerin û ji ber ku em li şêxê terîqa xwe divegerin û ji ber ku em li melayê gundê xwe divegerin û ji ber ku em li îmamê camiya xwe divegerin, bêguman îmamê camiya min ne wek îmamê camiya wa ye, şêxê terîqa min ne wek şêxê terîqa wa ye, melayê mezhebê min ne wek melayê mezhebê wa ye, ji ber wê yekê îslam tê bikaranîn, ji ber ku wî çaxî dikeve bin berjewendiya xelkê de eger îro ulemaên misilman e, zanyarên ayînî ê îslamê bixwazin ku îslamê biparêzin ji qerêjiya destê misilmana, dê vê ku rabin vaqan bingehê ku di nav destê misilmana de hemikî derxin. Gelek cara ev gotin min gotiye, dema ku DAIŞ êrîşî Şingalê kir û dema ku DAIŞ êrîşî Kobanê jî min kiriye, min gotiye mixabin Îro ev qa mumaresatê ku DAIŞ bi kar tênê, hemî di medresê me de hatine xwendin, hemî di kitêbê me de hebûn. DAIŞ tiştekî nû nekiriye, DAIŞ tiştekî xerîb nekiribû. DAIŞ bil herf il wahid cemî'ê wan fikrê ku di kitêbê me yî ku di medresa de, di hicra de dihate xwendin, mixabin tetbîq kiriye. Diktor tu dixwazî bibêjî tiştê ku di kitêbe de hatî di Quranê de nebûn? Tu dixwazî bibêjî tiştê ku di kitêba de û li dibistana hatî xwendin di di Quranê de nebûn ew tefsîreke şaş bû jê re? Min bi xwe jî ew fikir xwendiye. Lê ez sipas dikim ku malbata min, bavê min însan ne zane bûn, însan ne waî bûn, karîbû ji min re bidine diyarkirin bê çi îslam e û çi qirêja misilmana ye. We illa go ew alîkarî mir neba go tewcîha min hatiba kirin di riya însanekî de wekî bavê min go Xwedê Teala meqamî yê alî ke rehma Xwedê lê bike ji min re bide diyarkirin bê çi îslama rast e û çi îslama sexte ye hinga ne dibe go ez jî yek ji wan Xwedê neke wan kesên go bi Daiş re ba. Doktor yanî her çendî te jî te jî anî ziman di di. Medresek şerîa nîne. Li Kobanê medresa şerî hebû, li Qamişlo hebû, li Hewlêr heye, li Ezherê tê xwendin. Medresekî şer'î nîne li seraserî welatên musulmana illa ev fikrê Daişîtî tê xwendin. Mihtacî mirovekî aqil e, muhtacî mirovekî zane ye ku karibê ferqê bixe nabeyna vê qirêja ku musulman anîne meydanê û nabeyna wê îslama paqijî pîroz. Baş e, ev ev xal gelekî ronî bû. Ez te spas dikim ser van nêrînên nermerê ji ber bi rastî tiştê ku tê ragihandin niha wêneyekî din e ku bi rastî jî yanî Ev xelkên derdorê nikarîbûn bi awakî rasterast yanî xelke bi awakî aserast dijî DAIŞ'ê derkevin. Dixwaze xwe xilas ke wê deqê. Berê berê doktor ez ê niha nerîna. Bersiva mirovê munafiqa ye. Berê. Ew ê ku dixwaze vê kîlîkê miqabilî te wecihê xwe xweş bike bê na ne ji me ye û piştre pişta xwe bidiyê te. DAIŞ çi kiriye? DAIŞ serê xelkê jê kiriye. Mane ê yekem ku serî wî hate jêkirin kurê pêxember bû, Huseyn. Kê serî wî jê kir? Musulmana. Ne kafira serê pê kurê pêxember jê kiriye, musulmana ku serê kurê pêxember jê kiriye. Baş e, baş e doktor. Çima em îro dimênine ecêmayî bo DAIŞ serê xelkê jê dike? Doktor ev ev xal zelal e ez dixwazim wekî nimûneyeke din ji te re pêşan bidim ku bangxwazekî kurd ê li Hewlêrê vê vê yekê dibêje yanî di bangxwaz navê xwe Salih Herkî ye û misilmanek kurd e ji bajarê Hewlêrê Paytexta Herêma Kurdistana Iraqê ye û dibêje rêbaza kuştinê bi vî şêweyê di Îslamê de nîne. Ew dîne dînekî weset e. Ew bo ummetekê hate ummeten weseta. Ah ew dîne dînekî weset e, yî giştgîr e, dînekî nerm û helîm e, ewe peyamê rasteqîn e. Nek peyamek ke bêtin her herçî musulman e pêkewe, xelkî hemiyê pêkewe kafir biketin. Ewe nagirêtin. Xelkê Kurdistanê eger tu bêyî berê xwe de Hewlêrê çendan minarêt serbilind dê bîne ewe her wiha Silêmanî û her wiha Duhok û şar û şaroçkêt Kurdistanê hemû serê minarêt mizgewta yêt bilind bîsteşar kewte ewan ew xelke pêk we kafiret kir. Pêxember rasteqîne ewe ye ke Pêxember sallallahu aleyh weselem îna mawê 23 sala twanî dewletekê rabigeynîtin û hemû xelk hate jêr sêbera Pêxember sallallahu aleyh weselem ewe peyame rasteqîne bî. Îslamê de nîne. Belê diktor. Ew rêbaz ya kuştinê bê jî ya mehûkirina netewa bê di civata musulmana de Bi dehê derba jî heye. Ez nizam te eger guhê te li li bangxwazê bajarê Hewlêrê Salih Herkî bû ew dibêje Îslam dînekî helîm e û nermerê ye û wek te jî ev yek anî ziman. Baş e îro eger yek pirsekê dikê Îslam dînekî wek dibê rasteqîn e, dînekî nermerê ye, ayîneke lêborînê dawa lêborînê dike Lê ka misilmanên îro li kîjan welatî misilman hene ku wê îslamê pêk tînin bi li gor xwendina te? Divê divê ku em li vê pirsê ez em dikim gerek em nekin. Di nerîna min de ew pirs wê gelekî dema me winda bike. Ê min di zana min de pirsa herî giring ku em bêjin em vê sualê bikin heta îro piştî 1400 salî Ereba fêdekî gelekî mezin ji Îslamê kiriye, Tirka fêdekî gelekî mezin ji Îslamê kiriye, Farisa fêdekî gelekî mezin ji Îslamê kiriye, me Kurd heta niha me nikarîbû em fêde bikin, ka em bi çi rengî fêde bikin? Bi rengê ku em bêjin ka misilmanê dirist li ku dirê ne, ez in dikim em serê xwe têşênin. Ya rast em bi çi rengî karin fêde ji Îslamê bibînin, ew jî gotina herî rast di nerîna min de ewa ku Şehîd Meşûqê Xeznewî digot, Raj li Îslamê Di fîltera xwe yê kurdewarî de derbas bikin, hinga nêw nê fêdê jê bibînin. Yanî tu dixwazî bibêjî ku Kurdan nikarîbû sûdê ji Îslamê wergirin. Eger ya baş e, eger bi kurtî tu ji me re bibêjî divê Kurd çi bikin? Yanî Îslamê li gor heyî bikin ji ber te behs di axaftina xwe de bibûre doktor te digot tiştê ku niha em hatî fêr bûyî her tiştê ku DAIŞ dike eynî wa tiştana bûn. Yanî tu kijanan divê Kurd fêr bibin? Eger bi kurdî. Divê kurd divê kurd rajin ew fikrê musulmana ew tarîxa musulmana pişta xwe bidinê de. Ew ji me re ne lazim e. Ew heme exlebê wê dîrokê, exlebê wê tarîxê tarîxeke qirêj e, tarîxeke bi xwîn e, tarîxeke bi kuştin e. Em nikarin fêde jê bibînin. Belê belê doktor ez dawa lêborînê dikim bi rastî ez dikim dewa dawiya dema bernama xwe. Spas ji bo te doktor. Bi eqlê kurdewarî ne bi eqlê erebî ne bi eqlê tirkî ne bi eqlê Belê doktor ez spas dikim ji bo beşdarbûna te me re doktor Murşid Maşûq Xiznewî rêberê ayînî tu ji welatê Dînîmarkê bi riya Skype bi me re bûyî gelek spas ji bo beşdarbûna te. Bînerên hêja li vir em digin dawiya vê xelekê ta cara bê ez Salih Demîcer xatirê xwe ji we dixwazim û bimînin di nav xêr û xweşiyê de.